گوندê Hemamik gundekî Kurdiyê li herêma yan devera Kobanê dikeve, li başûrî rojhilatî Kobanê dikeve bi 25 kîlometran, nêzî di 100 malî lê hene hemû Kurdin û ji yek bavîkî ne. Ji êla şêxanin, kar û ûberê gundiyan li ser projeyên çandiniyê ne û karê hefaranê, xwedîkirina ajalan jî dikin. Xwediyê bawernamal gund hene, dibistanek bi zimanê Kurdî li gund heye û mizgeftek jî li gund heye. Ev agahî gihiştin me ji hêla kurê gund Birêz Heyder Şêx Elî û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê. Dîroka îro dihê meha çara 2025.